Berî her tiştî ev hilbijartina sala 2022 em rêberê Rêber Apo pîroz dikîn û hemû şehîdên Kurdistanê, hemû şehîd û şervanên Kurdistanê em pîroz dikîn û gelê wargehê em pîroz dikîn vê hilbijartinê. Belê wek hûn dizanin me hilbijartinek qedand, hevserok hatin diyarkirin û gel heft encûmeyan. Heft encûmeyên me sê jî jin in. Di vê alî de ji bo ku em hatî hilbijartin em li ket û emeka vê hilbijartinê û ê ku zehmetî bi me re kêşandî me anî astekî wisa em hatî hilbijartin. Lazim e em ked û emeka wan xwedî derbikevîn. Ji bo ku em karê xebatên xwe yê pêşiya me û ya du sala em bidî meşandin, xebatên baş em bikin hem di alî jinê de hem jî di alî xizmet û xebatkirina wargehê de. Di vê derê de lazim e em wek jin, wek hevserok rolê xwe di vê derê de bileyîzin. Û ji bo em piştgiriya jina bikin, jin jî hatin astek wesa ji bo ku xwe bi xwe rê ve bibit û di hem di meclisan de hem jî di şaredariyê de bikare bi xwe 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 rê ve bibit. Em di wê derê de wek hem hevserok û hem jî sê encûmeyên jin em di wê derê de weke temsîlciya jinê, wek temsîlkirina jinê em li wir hazirîn. Ji bo ku em xizmetên baş bikin di plansaziyên me de zaten me dest bi karê xwe hêj nekiriye. Belkî di roj pêşiya me de em dest bi kar û xebatên xwe bikîn. Ji bo ku xizmeta vî gelî em baş rêve bibîn, tişta ku em bikarîn em ê bikîn. Îşallah ji bo ku ne tenê ji bo vî gelî, ji bo azadiya Kurdistanê, ji bo azadkirina Rêber Apo zaten ev heştê Adarê jî li pêşiya me ye. Roja Jinên Cîhanê, Kedkarên Cîhanê 21 Adarê li pêşiya me ye. Em weke jin ne tenê di şaredariyê de di hem heştê Adarê hem di Newroza xwe de em sekna xwe diyar bikîn, em di vê derê de weke jin em kar û xebatên xwe, em pîrozbahiyên xwe Bikin ji bo ku azadkirina jinê, ji bo ku jin bi xwe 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 rêve bivit, mihtacî kesin nevit. Di wê derê de em jin hemû aliyan de em destê xwe bidin hev ji bo ku em xwe ji vê koletiyê, ji vê bindestiyê bidin xilaskirin. Hilbijartinek ya me çêbû rast e. Di plansaziyên me de gelek tişt hene. Hêj me dest kar nekirî ema plansaziyên me gelek in. Di vê plansaziyên he de ji bo ku wargehek bi vî rengî rê ve birin yanî bi rastî zehmet e ema ked û emeka jinê tê de hevit ê hesoneh bivit. Yanî em ê bikarîn her tiştî rê ve bivîn. Ji ber çî min got zehmet e, jiyana wargehê zehmet e, dorpêç heye li ser wargehê, êrîş heye li ser wargehê, her tim yanî nexweşî heye li ser wargehê. Dijmin jî li her kêliyê de dixwaze destê xwe dirêjî nava wargeha me bikit. Di vê derê de yanî ê ku bandor li ser wan dibe piranî xwe jin in, dayîk in. Di vê derê de bi rastî jiyan hinek zehmet e. Di ti aliyên yanî ti deran de jî meselen wek çawan bêjim wek alîkarî wek meselen destkeftên me yên wargehê tune ne. Hikmet jî çi alîkarî tiştekî şaredariyê re meclisên me re nakit. Ji bo ku dijmin Her tim destê xwe dirêjî her dera kiriye, di vê derê de bi rastî miletê wargehê, miletê penaber di vê derê de yanî ji her tiştî bê maf hatiye hiştin. Ji bo ku em bîr û baweriya xwe, îrada xwe em teslîmî dijmin nekîn, em teslîmî kesê nekîn, em ê bi xwe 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 rêve bibîn bi îradeyekê xurt, bi îradeya jinê. Înşallah em ê ser bikevîn, em ê serokatiya xwe rizgar bikîn, em ê jinê jî rizgar bikîn, jinê azad bikîn. Di vî derê de weke jin di şaredariyê de barek wisa me hilgirt ser milê xwe, înşallah em ê wek jin vî barê hilgirîn, mihtacê kesî nevîn, em novîn jî înşallah. Di vê derê de bangawaziya me ji hemû jinên cîhanê heye û jinên wargehê, jinên Kurdistanê bi roja xwe xwedî derbikevin. Eger em roja xwe xwedî dernekevin kes li me xwedî dernekevit. Em wek jin bi salan e, bi hezar salan e em wek kole tê de tê dîtin. Yanî her kes me kole dibînit. Eger dibêje jin dibêjin kole. Yanî însanî kole. Vca di vê derê de Lazim e di vê derê de em jin sekna xwe em diyar bikîn û em xwedî li mafê xwe derbikevîn, em xwedî li sekna xwe, li azadiya xwe derbikevîn, em roja heştê Adarê bidî pîrozkirin. 21 Adarê em weke jin li her derî, li her qadê hazir bîn. Ji bo dem dema azadiya Rêber Apo em hazir bîn, em weke jin tişta ku bikeve ser milê her jinekî lazim e em vê pek bênê ji bo ku em serokê xwe rizgar bikîn. Sedsala bîstê yekan zaten ber bi tinebûnê ve diçit em hemû jî dizanîn em wi ferqiyê dê de ne. Di vê derê de lazim e em ev her du salên pêşiya me ji hemû salên me hiştî paş xwe ve ji hemû salan daha girîngtir e. Daha yanî lazim e em bala xwe bikêşe ser her du salan e. Bi rastî her du salan qedera me Kurdan e yanî di Kurdistanê de Qedera me heger hatibe nivîsandin û ji bo başî, ji bo rizgarkirina Apo di her du salan de ê diyar bibit. Ji bo ku em ber bi xweşî û başiyê ve biçîn, lazim e em her jinek, her jinek di astekî herî jêr de xwe berpirsyarî her tiştî bivînin ku em bikarîn hem xwe, hem serokatiya xwe û hem gelê ku mayî bindest em rizgar bikîn, ne tenê jinên wargehê hemû jinên Kurdistanê. Eger em destê xwe bidin hev yanî em jin ê bikarîn her tiştî baş bikîn û em heştê adarê li hemû jinên kedkarên cîhanê, hemû jinên dinyayê em pîroz dikîn û hevalên jin yên serê çiyê di tekoşînê de şer dikin. Em heştê Adarê li van hemiya pîroz dikîn, serokatiya xwe pîroz dikîn. Ji wargeha me heya Îmralê em silavên xwe yên germ ji bo serokatiya xwe dişînîn. Em dibêjin heya heya ku em saxên ser dinya em ê li pay serokê xwe vîn. Heta ku em serokatiya xwe rizgar nekîn û jin jî rizgar nebe, jin azad nebe, azadkirina jinêv azadkirina serok re ye.